پەنابەری بووە دەردێکی ڕۆژانە و ji dil û cergê Kurdên Rojavayê Kurdistanê dixwe. Maleka Rojavayê Kurdistanê nîne ku endamek yan çend endamên wê koçber û penaberî welatên dinyayê yên cuda cuda nebûbin. Wek ku çarenivîsa Kurdan herdem êş, penaberî û mihacirî be. Penaberî di şe'r û helbestên Kurdên bin xetê de jî cî digire. هەلبەستوان ساڵح جانگۆ دە هەلبەستێکا خۆ de behsa derdê penaberiyê dike û dibêje. Dema dayîk rondikên xwe dilandika hêviyan de dilorînin û li ber bayê payîza welat xewnên xwe didêrin û dibarînin, wê çaxê evîna te di dilê min de hişyar dibe û ez li ber pêlên lehiya hêsirên dayîkan bêserî diçim. Welatê min îroj te dûrim weke çûkekî çengokirî di zivistaneka tarî de bêhêlîn mame. Lê ez bûme şivanek li ber xewnên vegera xwe di hembêza axa te de ew axa ku xewnên pakrewanan hembêz dike, ew xewnên ku dilandika hişyariya xwe de wan dilorînim û bi germiya dilopên xwîna xwe wan diparêzim ji qira tenêbûnê. Ax ji vê tenêbûnê dema perda tariya xwe bi ser ciyana min de diweşîne. Asoyên hebûna min winda dibin, sînor li jiyana min teng dibin û riya min di laşê min de namîne. Wê çaxê qêrîna min di gewriya min de bêdeng dibe. Lêvedenga qêrîna birînên pakrewanan û lorîna dayîkan bi ser darbestên zarokan yên ku bûne nîşana welatê min dîsa min hişyar dikin û berê min didin evîna te. Welatê min hey welatê di cenga xurtan de îro maye bêserî, gelo rojek heye ku li te vegerim. هەلبەستوانê ciwan rêwî jî bi dilekî tijî keser li ser penaberî û xerîbiyê dilorîne. Keser ji ezmûna dil diherikin wek tîpên winda li ser rûpela azadiyê. Dil ji kakila xwe direve û penaber dibe, ew jî zabûna ahînek nû ye. Rêwîbûna hejariya koçberiyê ye. Hawar lo rêwîyo ev çi rêne dîroka te de, riyên zirav û dirêj wek marekî reş bistirih di hinavê te de volkanek heye. Welatek heye û çar keser hene. Her keserek bi çiyayekî ye, yek li başûr û yek li bakur, yek li rojhilat û ya mezin li rojava. Rojavayê dilê min, qamişloka min, derd û wa derdê min, welat û lo welatê çar firmêsk. Hilweşîne ji dêmên xwe şiliya keseran, ji bejna xwerake mêxên rizî, bera firîşteyên azadiyê bikin dîlanan, periyên bihiştê li ser gerdena te bilîzin. Êdî ez jî ji rêwîbûna xwe bigêrim, li ser sînga te razim razana dawî, wek gela wêja li gerdûn, da ku tîpên min jî bibin sirûd, bibin gul di guldana azadiya te de. Bessam Mustafa, Rûdaw.